Şehîd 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 çava vekim. Di heftê çileya sala 2015 an de çar pêşmergeyên Leşkerê Roj li Herêma Kurdistanê di şerê mezintirîn rêxistina terorî li cîhanê, rêxistina DAIŞa terorî, xwe kirine cangoriya xaka welatê pîroz û navên xwe di nav refên pekrawanan de tomar kirin. Pekrawan Basim Xelef, Basil Hacî Hacî, Xemgîn Qedrî û Emgiyan Badînî roja çarşemê di heftê mehê ji sala 2015 an li dibistana Xerayic li navçeya Til Efer li Herêma Kurdistanê bûne qurbanî û şehîd bûn. Rêxistina DAIŞa teror di riya otomobîleke leşkerî ji corê Hamir, xaleke kombûneke hêzên pêşmergeyên Roj li gundê Pirhêwe li navçeya Til Efer kire armanc. Di encamê de her çar pêşmergeyên leşkerê Roj şehîd bûn. Nav û zêdên pêşmergeyan bi vî awayî ne. Pakrawan Bessam Mihemed Xelef ji gundê Girziyareta Çolê yê ser bi navçeya Girkêlegê ya Dîrka Rojavayê Kurdistanê ye. Basil Hacî Hacî ji gundê Tilxenzîr yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye. Xemgîn Qedrî Osman ji gundê Deyrona Qulinga yê ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye. Emgiyan Mistefa Badînî ji taxa Miftî ya bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê. Di heştê çileya sala 2015 an ango piştî şehîdbûna wan bi rojekê ji bo Rojavayê Kurdistanê hatin rêkirin û li dergehê Sêmalka yê hevsînor navbera Rojava û Herêma Kurdistanê de bi hezaran ji şîniyên Rojavayê Kurdistanê pêşwazî li cenazeya şehîdan kirin. Her wiha cemawereke mezin xatira xwe ji wan pêşmergeyan li Herêma Kurdistanê li pêş Nexweşxaneya Pizîşka Dadwerî li parêzgeha Duhokê xwest û bi cenazeyan re ta sînorê Rojavayê Kurdistanê çûn. Her çar pêşmergeyên leşkerê Roj li nav xaka xwe li Rojavayê Kurdistanê bi xakê hatin spartin.